Ji xwe piştî şerê li nêva cêşê Iraqê û Asayîşa Êzîdxan çêbûyî li komalgeha Digurê û Sinûnê û li van ciha çêbûyî piştî ka gihiştîna astegî ka şer bisekinê şer sekinî piştî şer sekinî ji xwe aliyê siyasî ji me biqarin û aliyê di Kurdistanê xastin Hizba Demokratî ya Kurdistanê şerê taybet meşandin li ser xelkê me yê Êzidî ser xelkê Şingalê heke bitirsînin û cî û warê xwe bihêlin û berû careke dî berû kampa vegerîn. Şerê wan taybet digotin ji xwe li nozdeh mehê û bîstî mehê û vê hewêlê şer çêbû. Piştî hinkê gotin ku ku hêlayîn heta îmtîhanê zaroka xelas dibin ku dîsa wê kine şer, şer wê çêbê. Herod gotin şer wê çêbê. Piştî 25 mehê xelas bûyî gotin serê mehê propaganda dikirin. Îlam digo serê mehê şer wê çêbê û şerek çênebû. Heta niha jî şerê taybet heye û dibêjin Şingal ne ya min e û Şingal ne xweş e. Em li Şingal in, Şingal li astê ê vê menteqa Şerqel Ewset aqilê me Şingal a min e û Şingal gelekê baş e. Yanî ez dikarin cî warê xwe niha vegerîn ke bivên. Ev Şingal vedigerî ji ji ber Şingal ji Êzîdiya bê valakirin û ji xelkê Şingal ameten Şingaliya bê valakirin û dibijnê wereqe dext wereqekî siyasî bi van awarê Şingal ji xwe re bigna wereqik pê siyaseta xwe bimeşînin û ji xwe qediya Şingal qediyeka mezin e. Ev nearamiya wê û awa wê hemû ne ji berê heka çima Hinek dibêjin PKK li vir e bi hiceta PKK ya bi hicet Şingal menteqe menteqeke stratejî ya. Îsraîl van dewletê mezin li ser Şingala ne bes hicet vêce hicet dîm PKK ye û dibê Tirkiye dibêje PKK li vir e û filan dibêje PKK li vir e û filan dibêje PKK li Şingala ne ne hicet ne PKK PKK li vir nîne. Zarokê Êzîdxan û Êzidî ne yekî dî li vir nîne. Gefê serê Rojavayê Kurdistanê ew jî tabiê ê miamera 2014 wextê heka DAIŞ li vê menteqê bi cî kirîn hikûmeta Tirk û hikûmeta Osmanî etmaê di wê hene heka heka wê menteqê jî ji xelkê me yê Kurd vala bike li ser 30 kîlometrî ji xwe û erd Erdê Kurda ye. Ser 30 kîlometrî rojava ew xetaka hikûmeta Tirk dibêje, Erdogan dibêje em ê vala kin û divên texîreka demografî bavîjinê xelkê ev ev munezemêt muteterif bîne wê derê heta wî erdî ji Kurda vala bikin û pîşa wan sehel bibe heka karibin tumuhatê xwe yê Osmanî Osmaniya xwe berî niha Xewnê xwe xewna dibînin, xewnê xwe vegerin ala ser sinekî. Rê ji wan re vebêj berê xelkê esliyê wê menteqê Kurd in wê wî wî xelkî bidine alî û xelkekî dî bînin muteterif û bi rêya wan muteterifa erdê wê erdiyê jî ji xwe re bibin. Ew menteqe ji xwe piştî Piştî Efrîn hatiye dagîkirin heçî însanê ne muteterif bê ne li bin ewa wan de bê ne mîtê wan bê ew însan ji xwe ji Efrîn deranîn hinek kuştin. Xelkê me Êzidî jî hinek jê girtin hinek kuştin. Kednê tê bi hezarê darê zeytûnayê çandî ê dibêr darê dibêr qut kirin. Ji binî re qut kirin û ew erd ta fîsebîl xwe yê wan bar bika û niha jî mistewtina çêdikin yanî cîha cîha çêdikin xerîteka misteqbel danîne heke wî cihî vala bikin ji Êzidîya û ji Kurda Efrînê vala bikin û wan cihê muteterif tê de bi cî bikin. Bi raya me şerêka niha li Çiyayê Azad tê kirin ew şer ne bes Şingalê bi tenê re ye. Ew şer ji Iraqê re ye, ji hikûmeta Iraqê re ye, ji hikûmeta Sûriya re ye, ji vê menteqê hemûyê re ye. Yanî ne ji ber rast e şerê wan şerê xwe yê azadiya xwe dikin û û berxwedaniya erd û çiyayê xwe yê Kurdistanê dikin. Bes heka bawer bike bi raya min heka ew çiya çûn, heka ew şer nebe zûtir Timûhêt ê dewleta Osmanî û Erdogan wê zûtir pêk hatibana û hetanekî ew berxwedan heye li wê derê. Heta ew berxwedan li wê derê heye nikarê lê derbas bê û ayiqê herî mezin li pêşiya Erdogan de ew e û meelesef Xelkê dî nizanê heke berî niha li bin destê Osmaniya de çi çi êş û azar Ereba jî dîtiya ew nizanin gerîla û û şervanê di azadiyê ji hemû kesî re şer dikin û fêdê li hemû kesî dikin bes kesek wextê ew ketine şer de dostek pê ve re nabê kesek pê ve re nabê nabêje ev sibav şer e serê min e jî. Zanî PDK zanê ne nizanê. Bes ehemiya PDK ne erdê Kurdistan e û ne gelê Kurdistan e. Ehemiya PDK girtina kursiyê û armancê hizbî û şexsî ne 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 fêda a gelê am gelê giştî ê Kurdistanê gelê Kurd û erdê Kurdistanê ne li wê siyaseteke şaş niha PDK û hikûmeta a PDK li erdê Kurdistanê şaş bi kar tîne û dijîtiya a şervanê azadiyê dike ew zanê ne nizanê bes ehemiya a wan armanca wan kursiyê wan bimîn û destkeftiyê wan desthilata malbatî bimîne. Ev xeteriyeke mezin e. Te dî Berî niha heyamê çûyî gelek şewato keta nêv çadira 400 çadir li kampa Şarya ez bêjim kampa Şarya bû nêzîkî 400 malbatî çadirê di wan şewitîn kel û pelê di malê wan hemû çûn malê ve heft sala li derve deriyê de kom kirîn û xwîna xwe aniya xwe kom kirîn ew mal hemû çû. Xelkê Çixikê tirsa divên vegerîn. Niha dibêjin em ê kine blok ji ber heka heka hêviyê xelkê Şingal qut bibine Şingal û venegerîne Şingal. Xeteriya here mezin heka mixeyemat heta niha xelkê Filistîn Lubnan bêjine mixeyemat bûne bajar û venegeriyane heka bûne blok Vegera wan wê bi zehmet bê, destê wan wê ji axa wan qut bê, hêviyê di wan wê wê bi tir mînin heke li wan kempa de bijîn. Têkiliyên me bi der û cînarên me re baş in. Têkiliyên me bi hizbêt Iraqê hemû re baş in. Ji xwe em jî hizbeke vî caze ji hizbêt Iraqê ne û em Iraqî ne û em Şingalî ne. Têkiliyên me bi Sina re baş in, derdora me re Bi ereba re dibaş in, bi şîa re dibaş in, bi sina re dibaş in. Derdora me têkiliyên me dibaş in. Têkiliyên me yê heka têne lêkdan jî ew jî şerê taybet tê kirin heka navbera me û cînarê me xera bikin ya nehêlibin em û xelk têkiliya çêbikin ew jî her her bandorê hizbê diyê heka ji me biqeherin bandora wan Li ser Şingal heye tevliheviyê li Şingal çêdikin bi şerekî taybet. Bi xwedî gotina min e talî xelkê me Şingal heka niha şer jî bê li Şingal. Direke dî nikarê me biparêzê xêr vî çayê me Şingalê. Banga me ji her êzidiyekî kampa re heye î Şingala aram e karibê vegeriye ser cî warê xwe. Vegerîne ser cîwarê xwe. Me dî piştî DAIŞ çûyî ji van dera me dî xelkê Ereb xaniyê wan diketî bûn. Aliyekî li qadê bû, aliyê dî li ser dîwar bû, xaniyê daxî bûn. Hatin xiradê dixwe dikirina bin wan wan beşt û qîtkê heka mayînê dikirine bin de û çadireka xwe vedigirtin û kerpîç ji xwe re dibirîn û xaniyê dixwe çêdikirin. Xelkê me dibêje heta qesra ji me re ava dikin ya munedema we û Şingal avedan dikin. Xwedê Şingal avedankirina Şingal ev zehmet e. Sira li ser Şingal. Heka em ji xwe re avedan nekin û em xaniyet xwe çê nakin, yek nayê xaniyet me ji me re çê nake. Yek bê miqabil tiştekî ji me re nake. Tiştê ji me re hate kirin miqabilî wî tiştî wê ji me eye xwestin em bikevine bin bandora a xelkê de. Banga min ji Êzidya re heye. Cî warê wan cî warê wan asas e yanî ax şerefa ax namûsa ax tişt hemû ye. Çi ciyê xwe berda mehma yekûn çi meîşetê de bieyîşê. Bîjî ez namirim ez ê xwe xelas kim ji mirinê ev na bibore ev ne hiceteka ax ê axa xwe berda ciyekî wî nîne.